Gelo redkirina ala Kurdistanê ji aliyê PKK'ê ve pêwîstiya wê erkê ye ku pê hatiye barkirin? Hevdeyî Kanûnê roja ala Kurdistanê hat pîrozkirin. Tişta balkêş ew bû ku pîrozbahî li çar aliyên Kurdistanê pêk hat. Tevî zextên giran ên dewleta faşîst ên li gelê Rojhilat li Sine û bajarên din gel bi ala rengîn li qadan bû. Tevî hemû gefên asayîşa giştî ya girêdayî PYD'ê li Rojava, li Qamişlo û Dêrikê ji bo alê şahiyên hevpar hat lidarxistin. Wek mînak li Herêma Kurdistanê li Xaneqînê şahiyek mezin li navçeyên Kurdistanê yên ji aliyê artêşa Iraqê ve hatine dagirkirin pîrozbahî meşiyan. Li Amedê endamên CNK'ê, ciwanên netewî yên Kurdistanê tevî dorpêça polîsên faşîst jî roja alê bi dilsozî pîroz kirin. Di medyaya civakî de Kurdan bi serbilindî ala rengîn kirin rojev. Ev hemû nîşana pêşveçûnek pir girîng e. Nîşana hişmendiya netewî ya Kurdan e. Hemû pêkhateyên siyasî tevî cudahiyan dikarin li dora alê bibin yek. Tenê hêzek hebû ku bêdeng û ker bû, ew jî pkk bû. Mijara redkirina ala Kurdistanê ji aliyê pkk ve hê jî têra xwe nehatiye zelalkirin û teşhîrkirin. Bi salan e medya pkk bi daxuyaniyên wekî ev ne ala Kurdan e, ev ala PDK'ê ye, ev ala Başûriyan e tevliheviyan dirust dike. Herî dawî pkk di tevgera gel a Rojhilatî de jî helwestek bi vî rengî nîşan da. Bi rakirina ala rengîn ji aliyê gel ve bêzar bû, yekser ragihand ku ew ê sembola Komara Kurdistana Mihabatê bi kar bîne. Bi vî helwestî xwest hevgiriya li dora ala netewî belav bike. Pkk baş dizane ku ew ala Kurd jê re dibêjin rengîn ala hevpara Kurdan e û ji sedsala 1919 ve heye. Ka em mînakekî pir kevn bidin. Mahsûm Korkmazê bi kotnavê Egîd ku yek ji navên girîng ên dîroka pkk û damezrênerê pêngava 15 Tebaxê ye di 13 Gulana 1977 de li Lîseya Elihê yanî Batmanê bi mamosteyê xwe yê dîrokî re nîqaş kir. Mehsûm Korkmaz û du hevalên xwe derdikevin derve û ala Tirka li ber dibistanê dadixin, li şûna wê bi destê xwe ala rengîn ya îroyîn didaliqînin. Gelo ma Mehsûm Korkmaz endamê PDK'ê bû? Ma wê demê Herêma Kurdistanê hebû? Na, lê belê di salên 1970an de Kurdan dizanîbû ku ew al ala netewî ya Kurda ye. Vê bûyerê dengvedanek mezin çêkir û di çapemeniya Tirk de cih girt. Li girîngtirîn rojnameya Tirkiye Gunaydin de wê demê ev tişt hatibû nivîsandin, Sê xwendekarên dibistana Elihê li şûna ala Tirkiyê ala Barzanî bilind kirin. Balkêş e ku 45 sal di ser vê bûyerê re derbas bûne û pkk îro bi heman zimanê medya Tirkî wek wê demê ala rengîn wek ala Barzanî nav dike. Di salên 1980an de li pîrozbahiya Newrozê de ala rengîn dihat hejandin. PKK nedikarî mudaxale bike. Lê piştî 40 salan dema gel li Rojava ala Kurdistanê bilind dike, PKK bi tundî êrişî ser gel û alê dike. Lê ew al ne niha. Di salên 1935an de di meş û xwepêşandanên Rojava de wek mînak li Amûdê di bin serokatiya Celadet Bedirxan, Osman Sabrî, Nurettîn Zaza dihat bikaranîn. Lê niha piştî 80 salan PKK û pêkhateyên wê PYD gava vê alê dibînin mîna gayê rengê sor dîtî êrişê ala rengîn dike. PKK bi xwe jî piştî salên 2000î mecbûr bû ku ala rengîn bi kar bîne. Ala rengîn di kongreya 2002an de hat bikaranîn di kongreya KDK'ê de. Dîsa di kongreya gel de ev al li ser maseya dîwana kongrê û li ser banê hola kongrê daliqandibû. Lê belê Abdullah Ocalan Newroza 2005an de Koma Komalên Kurdistan ku bi navê KCK nû daxuyaniyekê xwe da got, Ew ala Başûr bi kar tîne ala dewletxwaza ye, ne ala konfederalîzmê ye. Em dewletê naxwazin, loma jî ala me li ser zemînê kesk roja zer û nava wê de jî stêrka sor e. Piştî vê fermana Ocalan êdî ala rengîn hat qedexekirin. Tiştê ku rûdayê ew e ku PKK bi temamî bûye dijminê wî alayê ku Kurdan sed sal e bi kar aniye û Mehsûm Korkmaz jî bi kar aniye û di kongreya xwe de jî daliqandiye. Ev yek bi tiştên wekî ku têkiliyên PKK û PDK'ê ne baş in nayê ravekirin. Ev rasterast bi mîsyona ku pkk daye ser milê xwe ve girêdayî ye. Erka sereke ya PKK'ê ew e ku nehêle Kurd bibin netewe. Kabûsa kolonyalîzm Rojhilata Navîn netewbûna Kurdan e. Sîstema siyasî ya îro a Rojhilata Navîn li ser înkarkirina nasnameya neteweya Kurd hatiye avakirin. Hemû hêzên Rojhilata Navîn ji bo ku nasnameya Kurd di Rojhilata Navîn de cihê xwe negire dixebitin. Di nav wan de hinek hene ku wek Tirkiyê navê Kurd û Kurdistanê jî înkar dikin. Wek Îranê her roj Kurdan dikujin. Lê xala hevpara hemûyan ew e ku nehêlin Kurd bibin netewe. Ji ber ku netewebûn pêngava xwerêveberinê ye. Niha yekane pêkhateya ku xwediyê şert û mercên madî, civakî û dîplomatîk e ku rê li ber pêvajoya netewbûna Kurdan vedike, Hikûmeta Federal a Herêma Kurdistanê ye. Rastiya ku îro Herêma Kurdistanê pêş dikeve, yek ji bajarên nûjen ên Rojhilata Navîn wek Hewlêra paytext û hemû sazî û dezgehên perwerdeyî, pêşesazî û îdarî li ser hêmayê neteweyî dixebitin. Tişta balkêş û bi êş ew e ku pkk ya ku li ser navê Kurdan derketiye holê di heman astê de heta ji wan derdoran zêdetir li dijî pêvajoya netewbûna Kurdan tevdigere. Pkk bi hemû hêz û kesê ku li dijî netewbûna Kurdan, li dijî serwerî û serxwebûna Kurdan di nava hevkariyê de ye. Siyaseta dij-Kurd a beriya salên du hezarî ji aliyê Abdullah Ocalan ve hatiye meşandin, niha ji aliyê rêveberên pkk bi xwe ve tê hilberandin. Hemû pirtûkên ku Ocalan di bin navê parastina xwe de nivîsandine, tenê teoriya ku Kurd nebin netewe hatiye kirin. Pkk dijberiya hemû fakterên ku Kurdan bike netewe dike. Dibêje çaxê netewdewlet nemaye, heke Kurd bibin dewlet wê pir xwîn were rijandin û her wiha. Lê Abdullah Ocalan her roj bi dehan ciwanên Kurd ji bo demokratîzekirina Tirkan dide qurbanîkirin. Li dijî ala Kurdan derdikevin lê ala Tirkan dixin destê alîgirên xwe û derdixin qadan. Yanî pkk ne li dijî ala Tirk, Ereb, Farisa ye, tenê li dijî ala Kurda ye. Lê li her derê wêneyên Ocalan diçînin. Sedema bingehîna dijminatiya pkk ya bi ala rengîn re dijî netewbûna Kurdan e. Netewebûn xwedî prensiyeke hêsan e, wekî sûka bazarê ya hevpar, sînorên hevpar, zimanên hevpar, ala hevpar û dîroka hevpar, bîreweriyên hevpar pêwîstiya netewbûnê ne. Ger hûn yek ji van red bikin wê demê hûn redkirina netewbûnê dikin. Dema ku hûn dijminatiya yek ji van pêkhateya bikin, Bi otomotîkî hûn dijminatiya yên din jî dikin. Hebûna pkk astanga herî mezin e ji bo netewbûna Kurd. Dijminatiya pkk bo ala Kurdistan nîşaneya dijminatiya li dijî netewa Kurd e. Ji ber ku al nasnameya gel û netewe ye.